Emirê min 19 sal bû, 20 sal bû ez li bajarê Qamişlo bûm û ez dihatim qehwa Girbîs. Ez dihatim yan ji bo zevalekî bibînim ya ez carekê lê rûnêm. Ez jî têra xwe gerok bûm û ez hem wek berpirsyarkî şûîya bûm jî. Ez dihatim qehwa Girbîs û min qehwa Girbîs gelekî xweş didî wê çaxê. Min beg didîtin, min çelebî didîtin. Wek evê ku em dijî wa bûn jî me didîtin. Min axa gelek didîtin li qehwa Girbîs. Wê çaxê bi rastî tiştekî balkêş bû qehwa Girbîs. Îro gava ez têm qehwa Girbîs bi rastî ez dor xwe vala dibînim, ez wê lîska qeremaça nema dibînim û ez li şibakê dinerim, ez bajarê Qamişlo xerîb dibînim. Qehwa Girbîs carek di ez dibêjim wek sembol e ji bajarê Qamişlo re û qehwa miletê me ye. Çi Ermenî be, çi Siryanî be, çi Kurd be, em hemû lê dicivin, em bi hezkirin û bi biratî em li qehwa Girbîs rûdînin. Dema ku em dihatin qehwa Girbîs, me beg didîtin, me çelebî didîtin, me axa didîtin. Ez wê şexê şûî bûm jî, me ewqa axayê ku me dijminaya wa dikir, me ew didîtin. Tevolo jî em bi hev re kêfxweş bûn. Em bi hev re bûn û çend xortê me xwanmisilmîn hebûn, misilman hebûn. Ew jî yek cara dihatin. Çend kî dijî be'sî hebûn wek berî niha min got. Me wê demê bi rastî me heje dikir. Ev dijayetî, ev dijberî, ev zikreşî di nav me de tune bû. Ne di nav Kurd û Ereba de, ne di nav Kurd û Siryaniya de û Ermeniya de. Xweş tê bîra me em wilo miletekî gelekî bi hev re kêfxweş bûn. Û ez wê xweşiya wek berê, ez wê hezkirina berê ez nabînim di nav miletê me de. Îro ez dibînim partiyê Kurda pir bûne, partiyê Siryaniya, ê Ermeniya, hela Ermenî kêm bûne gelekî. Yanî Kurd û Ereb ne wek berê hez hev dikin û ez bi hêvî me ku em wek berê hez hev bikin û em em yek bin û em bajarê xwe bi hev re ava bikin û em ne dijî hev bin. Bihîstin ku dewleta Fransî li Sûriye hukm dike, dewletek mesîhî ye. Birayê min Ermenî û Siryanî piraniya we daketin bajarê Qamişlo. Ê ku li Sêwînê û ê li Mêrdînê bûn û him daketin. Birayên me Ermenî li bajarê Qamişlo bi rastî qenciya wa heye, piraniya saziyê kêfê li bajarê Qamişlo wa ava kir. Wek sînema Gerbîs, wek qehwa Gerbîs a gelkî bi nav û deng, wek serşoka Boxos yanî hemama Boxos evan birayên me Ermenî ev saziyê kêfê wan ava dikirin. Bajarê Qamişlo nû dest pê kiribû, eslen bûbû bajar ji ber ku sala 1926 a hefta dest pê kir bajar ava bû. Lê qehwa Gerbîs dema çêbû qehwa yekemîn bû. Dibe ku çeyxane hebûn ê li ser kolana li ser resîfa bes qehwe qehwa Gerbîs gelkî bi nav û deng bû dihat jimartin qehwa dolemenda qehwa axa a çelebiya a bega hemû lê rûdniştin û wisa jî kesên biyan ê xerîb û ji Şam û ji Heleb û ji Dêra Zorê û ji Bexdê û ji Iraqê dihatin. Bêtir li qehwa Girbîs rûdniştin. Bêtir civînê wan li qehwa Girbîs bûn. Qehwa Girbîs bi rastî sembolek bû ji bajarê Qamişlo re. Dema ku Seddam Hisên ji Iraqê derketibû ji Bexdê hatibû Qamişlo, helbet li qehwa Girbîs rûdnişt wî jî wek mezinan, wek çelebiya, wek began. Wê çaxê jî hevalê wî li dorê wîna diciviyan û li qehwa Girbîs rûdniştin. Qehwa Girbîs ji me Kurdan re em jî Ermeniyên, ez ê vê jî bêjim, Ermeniyên ku saziyê keyfê ava dikirin, miletê me Kurd tê şixulandin. Em wa wek bira bûn, em wa Siryaneya wek bira bi hev re dijîn. Bêtir wa sazî ava dikirin bi rastî, lê me jî war kar dikir bi biratî û hevaltî.